Meclisa Tenduristiyê ya Kantona Reqayê jî dest bi pêngaveke paqijiyê li derdora Nexweşxaneya Niştimanî, Nexweşxaneya Wetenî kiriye. Bi dehan endam û karmendên meclîsê û desteya tenduristiyê tevlî wê pêngava paqijiyê bûne. Di pêngavê de xalên selikên çopê, peyarê û korîdorê nexweşxaneyê tev hatine paqijkirin. Beşdarên pêngavê gotine, armanca wan ew e ku dewr û berê nexweşxaneyê were paqijkirin û û atmosfereke xweş û tendurist ji bo nexweşan were afirandin. Her wiha anîne ziman ku dê di demên pêş de jî pêngav û karên wan yên bi vî rengî her berdewam bikin. أطلقنا اليوم صباحا حملة تنظيفية تطوعية. Wek Meclisa Tenduristiyê û Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqayê me dest bi pêngaveke paqijiyê kiriye. Ev pêngav li derdora Nexweşxaneya Elwetenî, Nexweşxaneya Zarokan û ya Şuştina Gurçikan hatiye lidarxistin. Armanca me ji vê pêngavê ew e ku em çanda paqijiyê pêş bixin û nexweşên xwe ji zirarên çûpê biparêzin. Her wiha dê pêngaveke din di nava van çend rojan de were destpêkirin. غسيل وشطف جميع ساحات.